Ji Swêde Beha Cemal, fermandarê Odeya Operasyonan li gel min e. Birêz Cemal bi xêr hatî. Ji bo çi we nehişt hêzên artêşa Sûriyê derbasî Swêda bibin? استاذ الكريم نحن هون امبارح ما صار في تنسيق مع احد من قاده Hevahengî di navbera operasyonan û xelkê Swêda ti hemahengî nebûbû û di demeka neguncav de hatine me û bi awayekî nebaş hatin û xeber nadabûn ti kesî. في قاده عسكريين مش ننسق مع افراد او اشخاص. Lê ew birêz Beha Cemal ew hêzeke hikûmî ye xwest derbasî Swêda bibe we rê li ber girt. Ji ber ku tensîq tune bû we rê li ber girt yan jî tiştekî din hebû? Berîgî ji ber hemahengiyê û hîn jî rewş hêdî nebû. Em nizanin em nizanin li Sûriyê çi çêdibe. Em rê nadin tu grûpê ku ku derbazî xaka me bibin. Heger heger hejmara wan gelek e, hejmara me jî gelek e. Û em rê nadin wan ku derbas bin. Divê bi Şêx Hikmet Hicrê re biaxivin. Niha em rê nadin tu kesî bigirin. Karîna me ya leşkerî heye, em dikarin berovaniya li xwe bikin û ewlehiya xwe biparêzin. Ji ber vê yekê. Baş e. Niha Swêda di destê kê de de ye? Swêde di bin kontrole meşayixê eql in û em hemû li parêzgeha Swêdayê Peywendiyên me yên civakiyê gelekî lêvegerê di me hene, medafeyên me hene û tiştî metirsîdar li cem me tune ye û em ne motacî ti hêzê ne ku ji derveyî herêmê were cem me, rewş li cem me aram e û em rê nadin ti kesî derbas bibe. Nahêlin kesek derbasî Swêda bibe, ji alî îdarî ve kî Swêda îdare dike? Hin rêveberên berê li ser karê xwe ne, komîteyên wan hene ji tevgera ji odeya operasyonan di bin çavdêriya parêzgehê de. Baş e. Hejmara yanî çekdarên we hêza ya serbazî çiqas e li wê derê li Swêda? Ev vê yekê nabêjin, hejmara endamên me û corên çekên me û û saya Baş e, birêz Baha Cemal, hûn çi dixwazin? Yani hûn dixwazin federasyonekê, otonomiyekê, rêveberiya xweser, federaliyekê ava bikin. Yani daxwaza dirûziyên Swêda çi ye? Hûn çi dixwazin? Armanca we çi ye? Em tiştê girîng divê kerameta me bê parastin û wek din zanyarî li cem min tune ku bersiva te nikarim bidim û em nizanin rewş wê ku de biçe û heger binpêkirin li dijî me werin kirin em ê berevaniya xwe bikin. Hûn dawiya dawî tu dibêjî hûn ê federalî bixwazin. Dibe ku şerek di navbera we û HTŞ Heyet Tehrîr Şam de derkeve? Mamoste heger Na na em daxwaza şer nakin lê heger li ser me tiştek were ferzkirin Em em ê em ê şoreşekê li dijî vê şoreşê rabin. Em bi vê yekê nafikirin lê heger tiştek li ser me were ferzkirin em ê bi şoreşekê rabin. Baş e. Ji we tiştek Em rê nadin kesek derbazî Aha, yani hûn çiya bibin. Naxwazin hêzeke din derbasî Swêda bibe. Çi hêz be? Na, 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 na. Û em daxwaza xwînrêtinê jî nakin. Û ji destpêka krîzê de Şêx Belûs banga me kir ku em tevlî artêşa rejîmê nebin ji ber ku destê me di xwînê de neyê sorkirin. Lê heger tiştek li me were ferzkirin bi zebrîçek 50 makîne duh hate me ji mafê me ye ku em xwe biparêzin. Çekên ber ku fermandarekî eskerî serbazî çekên giran li cem we hene ku hûn yanî herêma xwe biparêzin eger şer derket. Ez careke din ji we re dibêjim hejmara hejmara şervanên me û corên çek em wan eşkere nakin. Kî alîkariya we dike? Piştgiriya me ji hundir ve ye, ji hundirê parêzgehê. Ti piştgiriya ji derve ji me re nehatiye. Û em daxwazê ji kesî piştgiriyê nakin. Em em daxwaza piştgiriya navdewletî dikin. Piştî ku duh we rê neda hêzên Sûriyê yan jî HTŞ'ê, Heyet Tehrîr Şam derbasî Siwêda bibin, piştre tu hevdîtin di navbera we û berpirsên Şamê de çênebû? Mesela we duh rê neda ku serbazên artêşa Sûrî yan jî HTŞ'ê derbasî Siwêda bibin. Piştre tu danûstandin di navbera we û Ehmed Şer'a de çênebû meselen? Peywendî heye bi Şêx Selman Hikmet Hicrî re heye û duh peywendî bi Şêx Ebû Selman re hete kirin û me got em weke fermandarên leşkerî li parêzgehê û li cem e em dikarin em dikarin kesê pispor bişînin û bersiv ji me re hat û bersiv ne li gor dilê wan bû lê li cem e lê vegereke olî heye û şêx fer fermanê dide û emir dike û divê wan hemahengî bikira û berê wan wan xwest derbazî parêzgehê kin peywendî di navbera me wan de heye lê ev yekê em rê nadin wan Fermandarê polîs ji cem e û em bi xwe Yani tiştê xwe hûn bi rê ve dibin. Birêz Baha Cemal hûn Suweyda teslîmî hikûmeta Şamê nakin min ev fêm kir. Nam nam. Belê belê. Yani hûn hûn teslîm nabin tu dibêjî. Na, na, em rê nadin tiştî, rê nadin wan li ser wan tiştî li ser me ferz dikin. Ne fermandarên leşkerî û ne yên sivîl, yên rêveberî. Li cem e komîteya tevgerê heye û Şêx Ebû Selman Hikmetê li Hicrî heye û me parêzgareke xwe hilbijart û ew wê parêzgehê birêve bibe û ev yek li aliyê wan ve nehate pejirandin. Aha, hûn yani ha muhafizek heye, parêzgarek heye, parêzgara parêz parêzgeha Swêda birêve dibe? Yani muhafizek we destnîşan kiriye ku karûbarê Sweyda birêve bibe. Belê. Belê. Em li ser kesayetekê rêkeftin ji bo karê parêzgar rabe lê ji aliyê Şamê ve hate refzkirin û wan xwestin parêzgarekî li ser me ferz bikin û em vê yekê razî nabin. Belê. Tiştekî din min xwest bizanibim dema ku we dest danî ser Şamê tê bîra min. Hûn bûn yên ku ketine Şamê birêz Baha Cemal we çima teslîmî hêz HTŞ'ê kir yanî Heyet Tehrîr Şam kir Şam? Hûn bûn yên ku we hûn û şervanên. Çekdarên Deraa bûn we êrişî Şamê kirin. Tu dikarî pirsa xwe dubare bikî hindekî înternet xerab e rew. Min xwest bizanibim Şam pêşiyê kete destê we. Çima we teslîmî HTŞê kir? Mamoste em em û hey'e em bi hev di heman demê de û em ketinê. Roleka me hebû û û li Şamê li Şamê li wir grûpên me hene li Şamê bi hemahengî li gel parêzgeha me û ji hemû pêkhateyan ne tenê ji pêkhateya Durzî Gihiştina me Şamê di heman dema gihiştina HTŞê bû û demek birin paşmayên rejîmê heta ku ji paytextê derkevin û yekser hêzên Şêx El Keramê û mala Belûs û Şêx Ebû Fehd Belûs û em ketin paytext Şamê. Bi hemahengî û di heman dema hêzên ku ji bakur ve hatinî, hêzên HTŞê. Gelekî spas. Zor zor spas Baha Cemal fermandarê hêzên Druziyan ji Swêda mîvanê min bûyî. Gelekî spas.